Berî niha di mijarên cuda de me muhawele kir em çandina bişînin iqlîm ji bo van lêkolîna bikin di mijarên cuda de bûn. Lê ti derfet nedan ji ber nexwazin vê tesbîtê bikin ku gi çekê kîmawî li ser erda wan heye û bi ilmê wan derbas bûye. Ji ber wê ev derfet nedan me û wê nedin jî. Em vêna baş dizanin. Yanî di mijarên pir ji van besîttir me muhawele kir bi rengekî resmî em bixwazin lê nehat qebûlkirin. Zaten hikûmeta Iraqî qet wê derfetê nade ji ber xwe dike bin barekî pir giran de wê nikaribe bersivayê bide. Yanî me li gor tiştê me karîbû delîlê me dane civandin çîrokê ku gi malbatê wan li gor zanebûna wan me belge kiriye wekaletê malbata ew dawdar in dixwazin mafê zarokê xwe ku gi bi van çekê kîmawî hatine bûne qurbanî dixwazin daw bikin mafê wan bê parastin heqê wa bê stendin. Niha dîrasa qanûnî em ji wê re hazir dikin ka bigihê kîja astê di kîja riyê re em karibin vê dawê li pêşiya mehkemên navnetewî em karibin vekin û bi çi rengî ji ber yanî şervan in û ne ser erda Sûriyê ne bi çekên kîmawî ne yanî gelek hin Mijarê wê qanûnî hene, lêkolînek baş jêr divê ka yê bi çi rengî ev dawe bê vekirin.